Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Misilmanê ezîz e esîl e zêde qedirgiran, Xwedê Teala roja me Remezanê pîroz û mibarek bike. Elhamdülillah ji Xweda re îro şeşî meha roja Remezanê ye sala 2026 ayê. Ya Rabbî tu ji me giya qebûl bikî. Misilmanê ezîz her royê qasî ji min tê ez ve ji heyatê sehabiyekî pêxemberê me re dikime mîvan. Îro şeşî meha rojî ye, şeş ron e em e bi rojin e. Xwedê nasîb kê fitarê îşev fitara me yê şeva şeşayê. Ez hez dikim hîdo ji we re behsa sê mirina bikim, sê mirina. Mirinek min nediye dûre min e. Hema du mirin nêzîke me ne hema hema hîr û pêr. Ji we re qala yek mirinê hinekî ecêb e bi îbret bikim. Mirina ez pê zêde zêde êşiyam ez wê mirinê ji we re bêjim. Bavê min Melayê jê re dibêjin Mela Mihemed Cemal. Hevalê xwe yî Mela Xoce Nurullah Xoce hevalê bavî min e. Yanî bi hev re bîna biran e. Ku em zarok bûn bavê min li gundekî mela wû, apê min î mela jî li gundekî mela wû, xoce wû. Ser hev de zêde diçûn dihatin, em li nav hev dişixulîn. Yanî min bîna apê xwe didî, min werga dihesiwand. Min jê jî wiqasî jê hez dikir. Paşê ez xwe bûme mela, Ez ketime gundekî navbera gundê bavê min û gundê wî de. Yanî ez hatime ortê, nava her duya. Carna her du bavê min û va apê min î mela dihatine ba min. Carna ez û pîreka xwe em diçûne ba cem vî apê min î mela, Nurullah Xoca. Me pir jê hez dikir, pir canmêr bû. Aşiqê xwendiniyê bû. Umrê xwe 52 sal bûn, du kiç û kurekî xwe hebûn. Xwedê Teala sebrekê bi wa zarokana dê. Apê min î mela ku min tayîna xwe rakir ez hatime gundê Gonigê, ew jî beriya ku ez ê tayîna xwe bixwazim ya jî hema pê min re û tam nate bîrê min bira xeletî çê newê, yanî eynî em bêjin zemanî de salê de û ew jî çû gundkî nêzîke Urfayê. Em hinekî ji hevdu dûr ketin, yanî me pir zêde Va çend sal in ser hev de em neçûn natin. Eynî em dibînin, telefone hev dikin, xal xatirê hev dibîsin, carna ediya de rastê hev tên, bes ne wekê berê bû. Gundê me ji hev di dûr ketin, hema dilê me li ba hev bû. De teravîha şeva çûnî ne ya berî wê, yanî ya şeva berê, du terîwha berê. Yanî riya Remezanê ye çara, terawîha rojiya Remezanê ye pênca. Apê min î mela nimêja xwe yê terawîha li gund dike, cami qelebalixe tijî ye, jin û mêr tev têne camiyê nimiya terawîha dikin. Ku derbase vîtrê vacib diwê, rekatê ya di diya de ya sisiya de ye ez baş nizam, li ser nimêjê, li ser vitrê vacib ev apê min î mela qirîzê dil dike, qelb qirîziyê dike dikeve xarê. Nimêjê diterikînin, Xwedê ji gundiya razî bê, radikin, gazî ambulansê dikin, xestexane nêzîk e, digeyînin xestexanê 25 deqîqa mudahale dikin, apê min î mela çû ber rehma Xwedê. Duhinî me çû defin kir, bi rastî ji bo min defneke pire giran bû, êş û keder û janeke mezin bû. Yanî bi rastî mere ew kesê jê hez dikî bi destî xwe ku pê dixê binî axê ji emrî me ra emir darê ya. Mere di wê xaziya mirin a me wiya ne a we wiya. We va barî giran li pê xwe berda we hace tiştekî tune. Bi rastî mirineke pir û pire zor bû. Devêca duhinî ku em çûn ji bo apê min î mela em defin bikin, Xwedê ji melayê Sirûcê razî be gelek jî hatûne wê derê, Xwedê xêra hemiya qebûl bike. Bi telefone bavê xwe kir. Ez dûre Sirûcê me, bavê min di Sirûcê de rûdinê, ew jî li gundê me yê eslî Melay, mawêna min û Sirûcê 50 kîlometre ye. Ez rabûm çûme Sirûcê, Min got te bavê xwe min got em neçin, em biçin xestexanê, em apê xwe yî mela bişon ji morxê derxin, bi hûn defin kin. Got ez î xestexanê me. Min got tu ji bo wî çûyî? Got na. Got vê sibê got xalê te jiyana xwe ji dest da rehmet kir. Ê min got xalê min rehmet kir yanî niha rehmetî bê yanî li morxê ye. Got nexê na. Got li mal rehmet kir. De vêca bûkê xalî min. Bûkê xalî min biraziya xalî min e. Yanî goreyê gotinê wê wê yanî bavê wê di hemêza wê de wefat kiriye ew jî xalê min î mezin e. Dayika wê jî di hemêza wê de wefat kiriye. Yanî di wê min pir miri dîn, min pir wefat dîn. Di wê xalê Osman jî wefat kir. Canê xwe qerimî û bûz bû. De ya ecêb, bavê min got, go Yanî gotinê wan bê wefat kiriye hate xestexanê careke di vegeriya qelb şixulandin. De yîdo ya ecêb ez ji we re bêjim ku em bêjin li mal ku lê nihêrîn hêdî nabiz xwe çer nakiye can qerimî de vê ca biraziya xwe bûka xwe dibê apê min î Osman wefat kir emrê Xwedê kir yanî umûdiya xwe kokten jê dibirin. Heya telefon dikin canmêrek darê camiyê selayê dixwînê. Dibê Osmanê Evdoyî Memê jiyana xwe ji dest daye, rehmet kiriye. Yanî ecêb e, di hinî sela xalê min jî hate xwendin. Ji bo taziyê ewiyê jî haziri kirin kê taziyê ew jî vekirina. Min jî hacê tune xebera min jê tune. Ez jî hêviya cenazeyê apê xwe yî mela me. Bavê min got tu here got ez ê werim. Me li ser mêrzel min û bavê xwe hevdu dî. Li xestexanê mudahale kirin, emrê xwe jî 80 sal derbas kiriye, rehma Xwedê li mirê we û li xalê min wê. Rakirin birine Urfayê. Birine Urfayê, îro ji min re xeber hat, piştê nimêja nîvro û got xalê te rehmet kir. Yanî rehma Xwedê li mirê we gişa bê, bi rastî zor e, zehmet e, xalî me re, birayê dayikê min, rehma Xwedê lê bê înşeellah. Ez bi vê devî te'l derketime huzûra we. Siba Xwedê nasîb çêke em ê biçin defin bikine. Niho di morxê de xestexanê ye, sibe de înşeellah ê defin bikine. Yanî mirineke bi ecêb bû, bi rastî Xwedê efû aza bike. De vê ca mirina din a sisiya ecêb ez ji we re bêjim. Vê ca yê ku ji min re vê meselê dibê xalê bavê min e. Xalê bavê min yê heq e. Wî jî beriya sê sala berê rehma çû ber rehma Xwedê, Xwedê efûaza bike, xalê Hem wayî got, got sala 1940, 45 yanî wan cîwarana ye, ya 35 ya 40, 45. Got ez zarok im, xort im, got emrê min 15, 16 sal in. Got gotin filênkes rehmet kir gundê me. Got rehmet kir, bane mela kirin, mela hat, îşte rehmet kiriye. Jê re yasînek em bêjin ser bedenê wî, ser cenazê wî yasînek xwend li wê derê, mela jê re Quranê dixwînê. Li hêla malê av kelandin, av kelandin. Berê tema xestexane morg tune bû, li gunda av dikelandin. Ava miriya hate kelandin. Textê miriya hanîn danîn. Îşte Go, gotine min jî go here kefen wine. Go min jî xwe avête ji ser piştê hespê beri da deşta Sirûcê, mawênê me du kîlometre ne. Go ez çûm, min kefenek rakir, ez hatim. Te go dayne ser têx te go kê bişone. Berê anî dor betani viz dikirin, li wê derê di mabênê milet de, alemê giş didî, dişiştin. Go dayne ser textê mirinê, ser textê teneşîrê yê şiştinê. A got Xesal yanî got kî dişûye se av lê kirin, got ez jî li wê derê me kefen mihanî ye. A got av lê dikirin a got nişkav de sax nebû. A got sax bû got xwe hat xirq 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 xirtinî pê ket çavê xwe vewûn hêza xwe kir rabû ser xwe. Got em her yek aliyekî de reviyan. Ya Rabbî va çi bû? Got paşê got ku merin merin we xêr e. Got yanî hinek tabî hinek reviyan hinek nereviyan. Got got me çi xêr e tu mirî îşte em te dişon em gîj boyî te kom bûne va kefene va av e tî tazî. Wele got Xwedê îşte ez hatim. Yanî qederê saetekê saet nîvekê yanî werga qelb xwe çe nekiriye. Yanî dibe yanî yek tiştê wanî dibin yanî yanî tibben jî va tiştane îmkanê xwe hene. Radikin mesele carna yek yeka done morxê ji morxê sewtê radikine emeliyatxaneyê yoxun baximê careke din wefat dike. Bi xwe tê careke din darê. Çunke hesareke mezin diwinê. Ê xalê min got got vî canmêrî hesar nedî got bi xwe hat. Got beriya got va tişta werê sêrê got got di gunda nedisekinî. Yanî got tewrî nesekinî û yanî nesekinî û yanî bela xwe li her kesekî dida. Got piştê vê meselê bi hosek riyê xwe berda, kumek da serê xwe, heya roja mirî got serê xwe li ser secdê ranekir. Pênc wext nimiyê xwe texsîr nekirin. Carna yek tişt di heqê me re de xêr in. Xwedê Teala xêrê hûnê pêşiya me gişa înşeellah. Misilmanê ezîz, mirin heq li ser îmanê. Ji me kesekî vê mirinê tel rokê pêş de ya rokê şin de tehm nekî tune. Yanî ez xwe jî carna ji mirinê ditirsim, wellehî ez ditirsim. Ji bo çi ditirsim? Ez ji emelê xwe ditirsim. Yanî emelê me yê kêm in, emelê salihek kêm in. Di heyatê me de xeta û qusûrê me yê zêde ne. Ji bo wê jî îşte em ji dawiyê xwe ditirsin. Em umrê xwe bi xewê, bi betaliyê, bi tiştê vale di rêka şeytan de gule nefsê dikin, bi vî hawî em xerc dikin. Halbûkî Hezretî Ebûbekir razîbûna Xwedê li ser bê, di wê umrê xwe bi xewê derbas mekin. Xewê berdine qebrê, di qebrê de ê zemanê we zehf bê pir bê. Ê werin binêrin, yanî me wiqasî zêde ji xwe re xeyal çêkirine li ser dinyê, me wiqasî zêde dilê xwe bi dinyê ve girê dayê, halbûkî ew pemiya nola Ew girêdana, ew deziya nola deziyê pêmî ye. Yanî li kê derê kêj biqetê mera hacê tune. Yanî erê em gule nefsê dikine, pê nefsê dimeşine me hace mirinê tune. Hema vê rind zanûn Ezraîl eleyhî selam hêya. Ku çi do mesele dabancak, sîlahek hey, em bêjin deraxî xwe yî tu ci mermî ye fişeng e, tu surgiyê lê dixî, em bêjin mesele ji we re mirinê tabîr, tasvîr dikime. Mirin eynî wisa ye. Ez bêjim yekî li piş min e. Egîdek, mêrxwasek li piş min sekiniye. Ew namlûyê dawençiye cemidî daniye ser ustiyê min e, paş ustiyê min, patkê min li vê derê. Ez wê cemidandin û qerimandinê wê namlûyê hîs dikim e. Wî mêrxwasî dest daniye ser tetikê ye. Tetikê kê bikişînê? Yanî Tetikê kê lêxê ye. Yanî lêxistinê, kişandinê kê îlle tiliyê xwe kê bidê kê. Yanî çare tune. Sûnd xwarî ye. Yanî îlle 100% kê pêçiyê xwe serdê ye. Ê ku pêçiyê xwe da ser tetikê, taq kê biteqe. Ku teqiya kê bikevin bimirime. 100% mirin we ye newerge Ezraîl aleyhî selam kê were vî rihî rokê îlla kî bisîne. Îşte bifikirin mirin tiştekî wanî ye. Tu mirinê ji hiş û aqilê xwe dernexî. Tu tim bifikirî yekî li pişt te yê tu li erebê xwe siwar bûyî, kê di erebê de pêle tetikê kê. Te xwe kire nav ciya li mala xwe di nava zarok û pîrekê xwe de, di nav ciya de kê pêle tetikê kê. Wekî apê min î mela tu nimiya xwe dike li ser nimêjê kê pêle tetikê kê. Ya jî bîna xalê min li mala xwe di mal de kê pêle tetikê kê ya jî li xestexanê. Bi Xwedê meri nizane. Hema kê îllakî wê tiliyê xwe li tetikê bidê ye. Yanî ew surgiya kê werê lêxistine. Yanî ew mermiya kê têkevê canî me. Çare tune. Ji bo wê pir zêde hesabî vê dinyê mekin ya. Mekin hesabî dinyê mekin. Di wê mêr dimrê nav dimînê, haşa ker dimrê kurtan dimînê. Mêr bin, guwin mirin, bira navekî xweş li pê we bimînê. Heyateke wiqasîye xweşik ya şemîş biwin gu, guwin li bin siyê darekê rûniştin, ew darê win li bin siyê wê rûniştinî bira ew dara ji we nêşê. We bi misilmanekî re hevali kir bira heval û misilman ji we nêşin. Sweda guwin kirine binî heriyê, heri çekirine ser we, bira heri ji we nêşê. Ya Rabbî tu me ji va misilmanê wisa bikî, Ya Rabbî tu rehma xwe li miriyê me giya kî, Ya Rabbî tu rojiya me Remezanê pîroz û mibarek bikî. Emanete Xwedê bin, bimînin xêr û xweşiyê de.